Di duyê meha derbasbûyî de me nûçeya birina du keçên biçûk Mîrav û Sêmêl ji aliyê YPJ'ê ve belav kiribû. Roja yekê vê mehê jî me nûçeya vegerandina zarokekê ji wan belav kir. Niha jî em ê nûçeya vegerandina keça din ji we re pêşkêş bikin. Vegerandina zarokên zarokan bi vî awahî bêguman nûçeyeke baş e ji bo min bi taybetî ji ber ku her demê em behsa vê yekê dikin ji bo we weke temaşevan û ji bo malbatên wan baş e. Kesek ji me naxwaze zarok ji bo eskeriyê werin birin. Ew her du keç Mîrav berê hatibû berdan ya jî hatibû vegerandin. Vê dawiyê Sêmêl du keçên me tên hev in ji bajarê Qamişlo ne, yek ji wan 14 salî ya din jî 15 salî ye. Mîrav 15 salî ye di yekê vê mehê de hatibû vegerandin, Sêmêla 14 salî jî nû hate vegerandin ji bo malbata wê. Malbatên wan her du keçan Rûdaw û kesên ku ew vegerandine jî spas dikin.